Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasên her ji Allahê Rabbî û Rabbê alemê ya salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan weşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu dîsa ji Qur'ana pîroz Kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Yûsif ayeta 96 a. Dema ku Yûsif pêxember Kirasê xwe da birayê xwe ku herin bavêjine ser çavê bavê min, ew ê çavê wî vegerin, wê bibînê û tevlî ehlê xwe bi timametî hemû werin. Dema ku êdî karwan ji Misrê qut bû, Yaqûb pêxember li malê ji ehlê xwe re got ku ez bêhna Yûsif dikim. Eger win min sefîh yanî nebînin win henekê xwe min nekin wela ez bêhna Yûsif dikim. Dîsa gotin wela hê tî di xeletiya xwe berê de yî ma nav zemanekî dirêj derbas biwa û hê jî tê hêviya Yûsif dikî. Felemma en ca'el beşîru Çi zemanê ku mizgînvan, mizgînvan hat. Elqahu ala wecihî, ew kiras avête ser rûyê bavê xwe Yaqûb û fertedde basîren û bi dest xwe re, bi dest xwe re vegeriya bi çav. Erê. Maşallah. Kirasê ewil go bi vira bi xwîn kiribûn, gotibû gura wî xwar. Kirasê di dua mizgînî jê re hat û çavê wî lê vegerand û mizgîniya kurê wî jê re anî. Bi kiras ewil xeberan Mirina Yûsif jê re anîn bi virra û kirasê di dua mizgîniya Yûsif jê re hat û çavê wî lê vegera. Allahu Ekber maşallah. Di mesela kiras de zaf tiştekî xerîb çêbû yani. Qala Yaqûb ji zarwê xwe re got, Elem aqul lekum? Ma qêmî ji we re negotibû, Innî a'lemu muheqeq ez dizanim minallah ji teref Allah Teala ve ma la te'lemûne tiştê ku hûn nizanin ez zanim. Tişta ku hûn nizanin ê min ez zanim ji teref Allah Teala ve ku wî ji min re gotiye. Qalû êdî zarwa got, Got ya Ebana, ey zar, ey bavê me, îstexfîr lena, efa gunehê me ji Allah Teala bixwaza, zinûbena ji bo gunehê me efwê bixwaza. Înna kunna xatiîn muheqeq em sûcdar bûn, me xeta kir, me xeletî kir. Qala, Yaqûb ji wan re got, Sewfe estexfîru lekum Rabbî, peyra ez ê ji Rabbê xwe daxwazîya efwa gunehê we bikim, înnehu huwel xefûru rehîm, Allah Teala yê xefûr û rehîm e. Êna xwe bidî da Wadê go Yûsif ji wan re got ez Yûsif im. Dîsa birayê wî got wela me xeletî kir. Yûsif got wê tu şinavê wê xwe tane we efû bikî. Yanî got Yûsif bi dest xwe re Got wê peyra Allah Teala we efû bike. Lê bav got peyra ez ê ji we re efwê bixwazim. Rabbê min Xefûr û Rehîm e. Û êdî wê vegerin. Yaqûb û tevlî malbata xwe wê vegerine Misrê. Felemma dexelû ala Yûsifa, çi zemanê ku hatine cem Yûsif, awa îleyhî, hewande cem xwe, Anî cem xwe ebeweyhî dê bavê xwe, bavê xwe û diya xwe. Û we qala û Yûsif ji wan birayê xwe re got, Udxulû Misra, bikevne Misrê de înşaallahu aminîna, bi emniyetî, bi ewleyî bikevne bajarê Misrê de. Û Yûsif li ser textê xwe rûnişt. Wa refa'a ebeweyhî û bavê xwe jî hilgirtine cem xwe. Alel arşî ser text. Yûsuf ser textê xwe rûnişt û bavê xwe jî û diya xwe jî dane tehêla xwe. Wa xerrû lehu suceden û jê re xwe tewandin. Yanî hurmet dane nîşandin. Ne ku yanî serê xwe dayîne secdê, serê xwe dayîne erdê. Ew secdekirina ku aniya xwe dêne erdê, ew îlla ew secde ji Allah Teala re tê kirin. Yanî gonekî mo xwe bitewêne yanî însanekî ji mo wî meztir bê, mo xwe jê re tewênê. Wa qale û Yûsuf got ya ebetî ey bavê min, ha haza tewîlu ru'yaya. Ha ev tewîla wê xewna min min qeblu ewa berê. Qed cealeha Rabbî heqen, Rabbê min ev xewna ma heq, rast gerand. Wa qed ehsene bî û Rabbê min qencî bi min kir. Iz exrecenî mine-sicnî ku Rabbê min ez ji hepsê, ji zîndanê e derxistim. Mede ne ku Rabbê min ez ji çalê derxistim. Ew xeletiya birayê xwe neda rûyê wa. Ku Rabbê min ez ji hepsê derxistim. Dîsa li wê dirê qenciyek bi birayê xwe wa kir, deqene birayê wî fêt nekin. Wa caa bîkum minel bedwî û Allah Teala win jî ji çolê, ji çola Ken'anê anîne vê dê. Min ba'dî en nezexe şeytanu piştî ku şeytan ê xira kiribû beynî we beyne ixwetî navbera min û birayê min. Erê me de ku şeytan navbera min û birayê min xira kir, nexweşiyê xistî de. Inna Rabbî letîfun muheqeq Rabbê min î letîf e. Lîma yeşâ tişta ku bixwazê î jê re bi şefqet û merhemet e. Innehu huvel elîm Allah Teala bi mexlûqê xwe zanê û el hekîm di sinetê xwe de bi hikmet e. Rabbî îda bi Yûsuf pêxember dibêje, Qed ateytenî minel mulkî, ya Rabbî te mulk da min. Meze mulk manaya wê çi ya? Got tiştek bin kontrola te de bê, yonetima te de bê. Allah Teala welatê Misirê kire bin yonetima Yûsuf pêxember da. Yûsuf pêxember ne memûrê Yanî serokekî dinê, însanekî dinê bû. Mulk bi temametî destê wî de bû. Îro vanê got bêjin ya em jî karin di dewleteke layîq û demokrat de bibine memûr û êdî xwe dikine weke Yûsif. Yaw Yûsif bi temamî mulk destê wî de bû. Ka mulk destê we de ye yaw camiya te ne destê te de ye. Mekteba te ne destê te de ye. Tu mielimê mektebê bê, tu midûrê mektebê bê, tu midûrê şirketê bê, tu yê qistexanê bê, tu baş tebîbê qistexanê bê, tu textor bê li qistexanê, tu li kîjan daîra dewletê tu memûr bê, tu ne destê xwe de yî. Bê dewletê çi telîmat da te tu mecbûrî wê bikî. Tu ji wê karê derkevê. Na. Ê Yûsif pêxember bi pêxembertiyê hereket dikir. Îşê pêxember a çi bû wilo dikir. Yetebewwe'u minhu heyse yeşa. Yetebewwe'u minha heysu yeşa. Di erdê de çilo xwestanê wilo dikir. Ê hûn nikarin qebzekê bavêjin. Wa Rabbî ey Rabbê min qed ateytenî minel mulkî ya Rabbî te mulk da min. Wa ellemtenî te ez elimand me min tewîlil ehadîsî te ez elimand me tewîla xewna. Fatîris semawatî wel erz ey ew Allahê ku erd û asîman ji tinebûnî çêkiriya. Ente weliyî ya Rabbî tu weliyê min î. Yanî tu meslehetê min bi rêk û pêk dikê fi dunya wel axire, li dunya û axiretê. Teweffenî muslîmen ya Rebî min bi mislimanetî bimirêne we elhiqnî bis salihîn û min bigerêne, min bigihêne însanê salih ê qenc. Erê. Mezeno got teweffenî muslîmen min bi mislimanetî bimirêne. Meze mislimanetî ji berê de ye. Mislimanetî ne ji dînê Muhammed aleyhissalatu vesselam ji hatina pêxember ve 1500 sal a. Dînê îslamê ev ji bavê me ya Adem dest pê dike ne ev 1500 sal a. Dînê Îsa pêxember, dînê Îbrahîm, dînê Yûsif, dînê Yaqûb, Îshaq, Îbrahîm, Îsmaîl, Hûd, Salih, Eyûb, Zekeriya, Yehya, Dawûd, Şueyb hemû pêxember dînê wa dînê îslamê bû. Ha zalîka Evan tiştê ku hatine gotin ya Muhammed, mesela qiseta Yûsif jî, min enba'il xeybî, evana meseleyê xeybê ne. Yanî heja te jê nebû. Nûhîhî îleyke, em wa ji te re wehî dikin. Wa ma kunte ledeyhim, tê ne li cem birayê Yûsifî wa bûyî, iz ecme'û emrehum, wextê ku xebera xwe kirine yek, gotin ku em ê kam çi jê bikin, em wî bikujin yan em bavêjin filan bê, ma tê li wir bûyî. Wehum yemkurûne wextê ku pîlan. Û hîle lê çêdikirin. Na, tî neyên wir bûyî. Ê vaya te nizanîbû em ji te re dibêjin. Wa ma ekserun nasî û zehfê însanan nînin welew herasta welew hirsa te meyla te hebe jî li ser baweriya wan li ser îmanê tu dixwazî îmanê bênî jî zehfê însana wa ma ekserun nasî welew herasta bî mu'minîn zehfê însana îmanê nayênin. Mezin zehfê însana kafir in. Yanî ya Muhammed tu çiqa bixwazî jî zehfê însana ne mu'min in, baweriyê nayênin. Ha. Dînekî tenê heye di dinyayê de ê heq îslam a. Ev qe dînê dî batil in. Her însanî bi dînekî ve girêdayî ye. Kesê ku ez bi dînekî ve ne girêdayî me virra dike. Kesê ku bê ez bi dînekî ve ne girêdayî me. Her însan bi dînekî ve girêdayî ye. Du dîn di dinyayê de hene, du dîne tenê. Dînê heq îslam heye, dînê batil yê şeytanî heye. Tu ne bi îslamê ve bê, tu bi dînê şeytan bê. Ha ewa got tu dibê ez îslamê qebûl nakim, ew bi xwe dînek e. Ew xwe rêbazek e, qanûnek e. Dîn mana qanûn. Yanî îlla tu weke tiştekê hereket dikê. Tu weke nefsa xwe dikê, tu weke şeytan dikê, tu weke însanekî, dewletekê, partiyekê tu dikê. Ew jî dîn e. Dînê ji cem Allah Teala hatî yekî tenê ye, Îslam e. Ev qa dînê dinê hemû yek e, kufr, yek millet e. Însan e ji xwe re çêkiriye. Du dîn hene. Yanî îlla tu xwe bi dînekî digirê. Yê got be ez xwe bi dîna ve nagirim darawa dikê. Lewra ne mumkun e ku xwe bi dîna ve yan xwe bi dînê Îslamê digirê yan xwe bi dînê şeytan digirê, dînê batil. Êdî ya Muhammed tu çiqa bixwazî jî zehfê însana îmanê nayêne, zehfê însana kafir e. Û we ma tes'eluhum aleyh min ecrin û ya Muhammed te tu ucretek jî ji wan nexwestiye. Li ser teblîga vê Quranê te ucretek ji wan nexwestiye. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. În huwe îlla zikrun lil alemîn, Ev Quran ji alemê re, ji însanan re şîretek e, we'zek e, nesîhetek e. We ke'eyyin min ayetin, Gelek ayet û delîl û nîşan li ser wehdaniyet û yekîtiya Allah Teala heye, fis-semawatî wel-erzî, di asîmana de jî û di erdê de jî. Û yemurrûne eleyha, û wan di ber wan re derbas dibin, yanî wan ayeta dibînin jî, lê wehum awana enha jê mu'rîzûne berê xwe jê disîvirênin, tê de tefekur nakin. Mêza Allah Teala dibê gelek ayeta dibînin ne ku nabînin, hene, lê berê xwe jê diguherênin. Û dîsa, wema yu'mînu ekseruhum billahî îlla wehum muşrîkûn, zehfê însana îmanê bi Allah Teala nayênin îlla muşrik in. Yanî erê baweriya we bi hebûna Allah Teala heye lê belê şirîka ji Allah re çêdikinê. Niha malûm e muşrik her muşrik îmana wî bi Allah Teala heye. Yanî hebûna Allah Allah Teala qebûl dike. Lewra ku hebûna Allah Teala qebûl neke wê çawa şirîka jê re çêke? Mana ku şirîka ji Allah re çêdike, mana ku muşrika yanî hebûna Allah Teala qebûl dike. Ev muşrik, ev kafir hebûna Allah Teala qebûl dikin ne ku qebûl nakin. Lê belê bi çi bûne kafir? Bi şirîka. Yanî heqê hakimiyetê û rêveberî û qanûnçêkirinê ji xeyrî Allah Teala gotinê hinek kesan a bi vênakê bûne muşrik, bûne kafir, ji rê derketin, bûne cehnemî. Mezin tu dimêzinê zehfê însan e, erê dibê Allah Teala me çêkiriye û vê erd û asîman xuliqandiye, ew avê dê me, ew baranê dişênê. Lê radibin heqê hakimiyetê û rêveberiyê û egemenli qaysiz şersizê ji xeynî Allah Teala dine serok û mezlê xwe yê partiyê xwe yê siyasî, A partî, B partî. Laîq in, demokrat in, komûnîst in, sosyalîst in, eva îmana wa bi Allah Teala heye lê muşrik in. Naxwam zehfî însana neçin, mêza Allah Teala dibê zehfî însana muşrik in. Romanê dibê gon bê çi? Musliman a parola me ye lebbeyk la şerîke leka. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Ya Rabbi tu şirîka ji te re çênakim. Efe emînû en te'tiyehum gâşiyetun. Qey avane efe emînû en te'tiyehum gâşiyetun. Qey avane ewle dibin go Belakek ser wan de newê min ezabillahi ji ezabê Allah Teala. Yanî qey ew ewle ne ji hatine ezab. Yanî bila ewle nebin. Ew te'tiyehum es-sa'atu baxteten yan go qiyamet ji nişka ve bi derbekê de bi ser wan de werê. Hal û hal wehum la yeş'urun û wextê wê jî nizanin. Ê. Qul dibêje hazî sebîlî. Ya Muhammed ji wan re bêje ev rêya min e. Ed'u îlallahi ez dawa însana dikime bal dînê Allah Teala ve ala basîretin bi zanebûn bi delîl û burhan. Ene ez we men ittebe'enî ez û yê gol pey min îman bi min re anîne. Erê ez û yê gol bi min re îman anîne me li ser basîretê ne. Em li ser delîleke eşkere ne. We subhanallahi we hema Allah Teala pak û paqij dêrin ji her eyb û kêmayî û nuqsanî û îftîra û bêbextiyê ku kafir nisbetî Allah Teala ve dikin. We ma ene minel muşrikîn ê min ez ne ji muşrikan me. Ez şirîka ji Allah re çênakim. Ez la ilahe illallah dibêjim. Û dîsa ya Muhammed we ma erselna min qablika me beriya te me bi resûltî neşiyandine illa ricalen. Yanî beriya te her resûlê ku me şandî zilam me kirine resûl. Me pîrek nekirine resûl. Yuha îleyhim Tê wehîkirin ji wan re min ehlil qura ji ehlê welat û bajaran. Yanî me melayket me neşiyandina. Melayket me nekirine resûl. Me bi pêxembertî me melayket neşiyandina. Deyîdî efelem yesîrû fil arzî ma van kafira ji xwe re nagerin ser wê erdê. Feyenzurû deqene bibînin mêzên ji xwe re keyfe kane aqîbetu lezîne min qeblihim aqûbeta va kafirê beriya wa bê bû çi me çilo bi nehinakê ez serê wa hêl xuyan li meydanê ne mesela qewmê Ad qewmê Lut qewmê Semûd qewmê Nuh evan qewmê bihûrî hê jî welatê wa eser û meserê wa a xuyayî ne ya bigerin ji xwe re wa dira bibînin deqene hûn îbret bistênin lê zehfê însana niha diçine wa dira jî hê jî îbret nagirin. Weledarul axîretî mala axiretê yanî cennet xeyrun lillezîne teqew çêtir e ji kê re? Ji wan kesê ku teqwayîya Allah Teala bikin. Naxwe yê ku teqwayîya Allah Teala neke yanî îtaat û teslîmiyetê ji Allah Teala re neke cennet jê re nîne. Efela teqîlûna ma hûn aqilê xwe naşixulînin ey kafirno aqilê hûn îmanê bênin aqilê xwe bişixulînin. Heta îze stey'ese rusulu heta ku êdî ew resûl bêhêvî bûn we zennû û bawer kirin ku ennehum qed kuzîbû bawer kirin ku li virê hatine qulibandin. Caehum nesruna zefera me alîkariya me ji wa resûla re hat Îdî fenucciya, em xilas dikin, men neşâ'u, ê ku em wa bixwazin, em wa xilas dikin ji ezab. Wela yuraddu, nayê vegerandin, be'suna, ezabê me, anil qewmil mucrimîn, ezabê me ji ser qewmê muşrik û zalim û kafiran nayê zîvirandin. Îlla ezabê me wê bi ser muşrika de were. Ev sed sal e zêdetir Em miletê Rojhilata Navîn şirîka ji Allah re çêdike. Van partiyê xwe yê siyasî, laîq, demokrat, komûnîst, sosyalîst dikine şirîkê Allah Teala, heqê hakimiyetê, rêveberî û qanûnçêkirinê dikine destê wan nade. Allah Teala ezabê xwe ser van nadine alîk. Ma ne ezaba her ro her sal ku herb û kuştin û pevçûn ku hed nav me de ye. Ma ne ev jî ezabek e. Em nevegerin tobe nekin wê ezabê meztir wê bi ser me de ye. Leqed kane muheqeq haya fî qesesihim Di qiseta van resûla de îbretun li ulil elbab, ji xweyî aqla re ders û îbret hene. Ma kane hedîsen yuftera, ev Quran ne ştegalîk e ku were îftîra û bêbextî kirin li ser Allah Teala. Naxwe ev Quran welakin çi ye tesdîqe lezî, tesdîqa Wa kitabê beyne yedeyh, wa kitabê beriya xwe yanî Tewrat û Încîlê tesdîqa wa dike we tefsîla kulî şey û her tiştî ji me re beyan dike. Çiqa tiştê ku di dîn de însan muhtacê wê bin, naxwe ev Quran we huden û hîdayeta we rehmeten û rehma. Ji kê re lî qewmî yu'mînûn, ji qewmekî bawermend re. Ji qewmekî bawermend re ev ya rehm e. Ji qewmekî bawermend re ev ya rehm e. Naxwe ne ji her kesî re. Ev Quran ji her kesî re nabe hîdayet. Ev Quran ji her kesî re nabe rehm. Mu'min tenê baweriyê pê tên ji wan re dibe rehm, ji wan re dibe hîdayet. Elhamdulillah li vê derê em gihana xilaseka sûretê Yûsif vê dê jî qediya înşallah piştî wê sûretê Re'd Allah Teala bike nesîb em ê berdewam bikin. Allah Teala van ders û îbretê di Quranê de ji me hemû re bike nesîb û çavê me, hişê me, aqlê me. Guhê me ji wa re veke înşallah. Yani belê gelê temaşevan me di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û van gewaziya me herî dawî ev a. Hemd û pesn her ji ya Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.